Sir û serma, berf û baran, pêşmerge li çepera amade ye. Amade ye canê xwe, mergê xwe pêşkêşî niştîmanê xwe bike. Şehîd Nêçîrvan Ata Mihemed yek ji wan pêşmergeyan ku berî salekî di 21 ê heyva yeka 2015 de tevlî kerwanê şehîdê Kurd û Kurdistanê bû. Dezgehê Şehîdên Kurdistana Sûrî û malbata wî, salvegera wî li gundê dayikbûna wî Girê Reş zindû kir bi amadebûna Encûmena Niştîmaniya Kurdî, serkirde û alîgirên partî û rêxistinên civata sivîl. Li ser navê Xocehiya Dêrikê ya Encûmanê Niştîmanî Kurd li Sûriya em borîna salekî li ser Pakrawaniya Nêçîrvan Mihemed Ata soz û peymanê xwe nû dikin. Wek dezgehek ji dezgehên xebat û têkoşînê ji bo azadiya û rûmeta gelê Kurd û Kurdistanê. Navê Dezgeha Pakrawanên Kurdistana Sûriya em bi xêr hatina we dikin û em bejna xwe li ber malbatê şehîdan û taybet li ber dayik û bavên şehîdan diçemînin. Mihemed Sadûn berpirsê Dezgehê Şehîdên Kurdistana Sûrî tekez kir, Em çi pêşkêşê şehîda bikin hindik e. Saziya Şehîdên Kurdistan Sûriya ev aheng me çêkir bîranîna sersala şehîd Nêçîrvan Etawa. Ev şehîd salek ser re derbas bî. Bi hikmeta vê saziya me em hemî pêkhatiyê şehîda pêk bînin. Dayika Şehîd Nêçîrvan got, Ez serbilind im bi şehadeta kurê xwe û ez di vê helkeftê de silava arasteyî malbata Şehîd Zêrîvan Mizûrî dikim. Vê rojê de serhatina va mêvana hemû kat ku ser serê min ser çavê min hatin. 21 heyvê sersala kurkên bû. Îro ez ciya şehîd Nêçîrvan im, ena ciya Nêçîrvan me ciya şêrekî me. Ev şehîd hemû zarokê min in, hemû nêçîrvanê min in. Ez sersaxiyê ji malbatê şehîda hemû kare dixwazim. Taybet malbata şehîd Ekrem Sûrî ez sersaxiyê ji wan dixwazim. Ez gelek silafê xwe ji wan dişiyênim. Weke gotiye ez gelekî kêfxweş im, serbilind im şehadeta kurê xwe îro ku di ber miletê xwe de bûne xweda. Pêşmerge hêza herî fermîn e di nav Kurda de. Bi hezaran şehîd diyarî xaka Kurdistanê kirine. Kerwanê şehîdên Kurda şerîpanên li pey hev. Ev ax ji xwîna sor zuha nebûye tu cara. Û giyanê wan li asîmanên welat li benda hildana ala Kurdistanê û xwendina seroda Ey Reqîb li ser mezarê wan e. Ji gundê Girê Reş, Ehmed Sofî, Ark.